Hezkirina Xuda bi dengê Nîdal û Cîhan. Ev çêrok ji kitêba pîroz em bi zimanê kurmancî disecilînin gi her kesik nizanê bixwînê û gilênê û zanibê rêkê doxri li ku derê ye û çi di kitêba pîroz de heye gi giştik fehm kin. Încîl, Mette, dew sê. Ya Xudan em di vê wextê de hatine navî te bilind bikin di jiyana xwe de û em hatine te şikir kin li ser nimetî te dayî me, li ser hezkirinê te ji me hez kirî. Em te şikir dikin ya Xudan. Ya Xudan tu quwetekê bi me dê, tu hêz û siltanekê bi me dê ge em şorê te belo kin ser miletî xwe. Şorê te nekevin nav kevro û nekevin nav êstiriyo û nekevin ber rêko werê li erdî pok bikevê menê dexlê zêde bidê. Ya Xudan tu quwetekê bi me dê li ser vî tiştî ge em şorê te bi miletî xwe gînin, bi xok û birokê xwe gînin. Ez li mê dikim bi navê Bav û La û Rihê Pîroz Xwedêkî yek. Emîn. Di wê rûyê de Mesîh ji mol bi der ket û li ber behrê rûnişt. Û pir milet li dûr wî kom bîn. Û Mesîh çû ket sefînê û di sefînê de rûnişt. Û milet giştik li ber behrê sekinî bîn. Û Mesîh bi metelûko pir tişt bi wan ro got. Û got cotorîk ro bî û çû têne biçînê. Û wextê gi cotorî tene çekir, Hinek ji wî tenî çû ket ber rêkê û çûko hot wê teno xorin û hinek ket nov kevro û li wi derê ox pir tine bî û rûwê çe kir û wê teno şewitî. Çimkê li erdî hişk ket û tomor tine bîn. Rûwê doyê û zû hişk bî û hinek ji wî tenî ket nov îstiriyo. Û îstiri ro bîn û wê teno fetisond. Û tenen ket nov erdî rind. Û berî wî tenî 162. Kî qiloqê xwe hene milo bibîsê. Şogirt hotin û bi Mesîh ro gotin, Çima tu bi milet ro bi metelûko dendikê? Mesîh bi wan ro got, Tiştî veşartî li ser Padşahê Ezmên ji we ro hatî dondin. Lê belê ji wan ro nehatî dondin. Ji ber ku î qebîlkê ê ji wî ro werê dondin û ê zêde bibe û î qebîl neke Heta î bi wî re ê jê were istandin. Ji ber vê yekê ez bi metelûko bi wan re den dikim. Çimkê hew dinirin lê nobînin û dibîsin lê nobîsin û fehm nakin. Û li ser wan pêxembertiyê Eşeye dibê, Hat ci. Hûn ê bi qulaqo bibîsin lê hûn fehm nakin. Û hûn ê bi çavo bibînin lê hûn nabînin. Ji ber ku dilî vî miletî hişk bûye û qulaqê xwe giran bîne, nabîsin. Û çavê xwe digirin gi nebînin û ne bi qiloqê xwe bibîsin. Û vegerin ce min ez ê wan rehet û baş bikim. Lê xwezî li çavê we ê dibînin û li qiloqê we ê dibîsin. Ji ber ku bi rastî ez bi we re dibêm, pir pêxember û meriyêd pak dixwestin ê hûn dibînin bibînin, lê wan nedî û tiştê hûn dibîsin wan nebîst. Ka hûn bibîsin meteloka cotkar çi ye? Her kes gotinê padşayê ezmên bibîsê û fehm neke, şeytan tê û gotinê di dilê wî de hatî çandin hil dike. Hevo wî tenî ketî ber rêkê ye û tenî li nov kevro hotî çandin, hew wextê gotinê dibîsê, zû bi eşq qebûl dikê û gihemo tengiyê ya zilmetiyê dibînê, Zû şûndo derê û tenê li nov êstiriyo hotî çandin, hewgotinê dibîsê lê xemê dinyayê û tengosî wê gotinê difetsînê û wê tenê li nov erdî rind hotî çandin, hew gotinê dibîsê û fehm dikê û dexlê didê hinek 100 û hinek 60 û hinek 30. Û Mesîh metelokek din ji wan re got, Ku padşayê ezmên wek merîkî di nav erdî xwe de genim çand. Lê belê ku wextê her kesek di xew de dijminê gêndi hat û di nav gênim de zîwan çand û çû. Wexta ku genim bi der ket, Zîwan jî vê ro bi derket. Ozepê xwedonê molê hatin û vê ro gotin, Mo ne te li nov erdê xwe genim çand? Hevzîwana ji ku hat? Wê çaxê wî got, Dijminik hat û vê tişto kir. Wan vê ro got, Tu dixwazê em herin wî zîwanî hilkin? Wî got, No. Çimkê ku hûn hilkin genimê jî vê ro werê hilkirin. Bêlin milo herdik bi hev ro mezin bibin. Heta rûyê çinandinê. Ez ê bi peleciya ro bibêm, mila zîwan biçinin û bigirskin gi em bişewtînin û gênim jî têkin emborêd min. Mesîh dîsa metelûkek din hanî û bi wan re got, Padşayê ezmên wek tenê xerdelê ye. Çû merîkî wê teno bir û di nav erdê xwe de çand. Û wê teno ji teno giya çûçiktir e. Lê belê ge hew mezin bî, dibê dor û çûkê di ezmên têd nov şiqnê wê de û ciyî xwe çêdikin. Ge pirsik kesî heye, suolik we heye, î gil dersêno, konê li ser reqemê telefînê ê xas pirskê û reqemê telefînê 00 961 71 93 7 22 67.